Danûstandkar ya opozisyona Sûriyê bi seroketiya Nasir Herîrî îro li gel Serok Mesûd Berzanî civiyan û behsa gelek pirsan kirin. Endama desteya danûstandkar ya opozisyona Sûriyê û endama şanda îro ya hevdîtina li gel Serok Berzanî Rûba Hebûş mîvana min e. Rûba Xan bi xêr hatî. Dixwazim hema bi kurtî bizanibim we îro li gel Serok Berzanî hûn civiyan we behsa çi kir? Êvar baş û spas ji bo we ez kirim mêvan. Îro gelek mijar hebûn ku hatin behskirin. Bêguman divê berî her tiştî divê spasiya Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî bihataya kirin ji ber wê helwêsta ku ji yekem roja şoreşa Sûriyê hatibû standin ku li kêleka gelê Sûriyê û daxwazên wî di azadî û Di azadiyê de hatibû kirin û mêvandariya Sûriyan kiribûn ku naçar bûne penaber bibin û bên dewletên derdorê ji ber operasyonên serbazî û êrişên rejîma Esed ku xelk koçber kirine. Bêguman behsa proseya siyasî jî hat kirin ya giring di vê proseyê de ku êşa xelkê Sûriyê bi dawî bîne wan bigihîne cihekî ku daxwazên şoreşê bê bicihkirin û xewnên wan bêne Pêkanîn bi taybetî ku niha berê me li wê yekê ye ku şandiyê nû yê navdewletî birêz Pedersen dest bi karê xwe kiriye wek şandiyekî navdewletî ji bo krîza Sûriyê wisa peydakirina wê bingehê ku bihêle proseya siyasî bê destpêkirin. Em dizanin ku rejîma Esed astengiyan derdixîne eger em behsa vê bingehê bikin di vê derbarê de. Her wisa behsa Rojhilatê Furatê jî hat kirin ku Niha her kes behsa wê dike, bi taybetî di wan daxuyan. Şerqul Furat, Rojhilatê Furatê. Projeyeke we ji bo Rojhilatê Furatê heye yan jî mesela projeyeke ku hûn dixwazin li gel li Herêma Kurdistanê ji bo Rojhilatê Furatê çêbikin heye? Xwe îro behsa gelek xalan hatibû kirin derbarê vê mijarê de û tekezî li ser vê yekê hat kirin ku dibe ku çareseriyek li Rojhilatê Furatê bê dîtin bê ku operasyonê leşkerî bêne encamdan. Di dawiya dawiyê de em naxwazin şer derkeve yan çi aliyek şerê aliyê din bike. Em naxwazin êş zêdetir bibe û xwîn zêdetir bê rijandin ya xelkê Sûriyê ji ber ku ew bi xwe rastî gelek zehmetiyê hatine. Dibe ku bigihên çareseriyeke siyasî û gelek xal girêdayî vê mijarê dibe ku niha em behsa wê nekin di ragihandinê de lê tiştê giring ew e ku wê berdewamî hebe di têkiliya bi Herêma Kurdistanê re û bi welatên din yên derdorê re em behsa Tirkiye, Amerîka her wisa em behsa rola Erebistana Siûdiyê dikin ku bi çi rolê re dibe bêguman Rûsya jî ku ew hevpeymanê yekem yê rejîmê ye dibe ku Danûstandin di rojên bê de hebe, dibe ku ev yek jî hebe bi rêyekê ji riyan bin bigihên çareseriyekê. Eger xeleke siyasî çênebû yanî çareseriyeke siyasî nehate dîtin, alternatîfa wê çi ye? Eskerî, meselen hûn difikirin hêzeke eskerî li wê herêma Rojhilatê Furatê ku li ser sînorê Tirkiye bi cî bikin? Jixwe behseke dûr û dirêj heye ku behsa devera aram tê kirin. Tirkiye jî behsa vê yekê kiriye. Bêguman rê hene li ser mêzê tê gotûbêjkirin, di nav de jî çareseriya serbazî. Lê em wekû Desteya Danûstandinê û di riya gotûbêja me îro bi Serok Barzanî re me tekez kir ku riya me ya yekem ku çareseriya wê deverê çareseriyeke siyasî be bê ku Tu çareseriyeke serbazî bê rojevê têkeve rojevê de lê çareseriya ku heye em jî dizanin ku Tirkiye roleke wê ya mezin heye di danûstandina bi Amerîkayê re da ku hebûna her aliyekî radîkal li wê deverê bi dawî bîne. Divê em ji bîr nekin ku li wê deverê heya niha ew dever tevî hebûna PYD'ê û şaneyên raketî yên DAIŞ'ê hene. Tevî ku DAIŞ ber bi dawiyê ve diçe bi taybetî ku niha Reqa em dikarin bêjin êdî ji DAIŞ'ê hatiye paqijkirin lê metirsî heye ji vegera terorê. Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê kir eger hêzek navdewletî li wê herêmê were bicîkirin û behsa wê yekê kir ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku Kurdên Sûrî ne biçin wê derê bicî bibin. Bêguman me. Behsa giringiya hebûna hêzeke xwecihî kir ku xelkê deverê bin li wê deverê bêne bicihkirin. Dawiya dawiyê de xelkê deverê zêdetir baştir dizanin karûbarê devera xwe birêve bibin. Me behsa vê mijarê kir lê me behsa hûrgiliyan nekir û her wisa Hûrgiliyên vê mijarê nehatin gotûbêjkirin lê em di her demê de dixwazin ku xelkê deverê bi xwe li devera xwe bin û ew berpirs bin di ber ewlehî ewlehiya devera xwe her wisa di birêvebirina karûbarê xelkê bê ku guhertineke demografî û bê koçberkirina xelkê resen yê deverê û bê zulm û sitemkarî di dawiya dawiyê de Ev şoreş ji bo azadî û rûmetê bû. Em jî li vê yekê digerin ku berjewendiya xelkê Sûriyê bê parastin. Divê pirseke Efrînê ji te bikim Rûba Xan. Efrînê çi çi çêdibe? Li Efrînê çekdarên opozisyonê hene, xwe dikin opozisyonê li ser we di netîcê de têne hesibandin. Yanî her çekdarekî opozisyonê li wê derê bi binpêkirinekê rabe, Hûn mesûl in. Ji ber ku hûn desteya bilind ya danûstandinan in, opozîsyon in, çi ne. Hûn çawa li pêşeroja Efrînê dinêrin? Divê çi bibe Efrîn? Her deverek ji erda Sûriyê ji bo me giring e wek Efrînê. Em qebûl nakin ku tu aliyek heger girêdayê opozisyonê be jî em qebûl nakin derheqê sivîlan de Karekî wisa bê kirin ji ber ku her demê sivîl baca her operasyoneke serbazî didin. Em dizanin ku hindek binpêkarî hene ku ji aliyê hindek aliyên girêdayê opozisyonê tê kirin. Ew karên takekesî ne. Em di her demê de ser vê mijarê disekinin û em qebûl nakin ku mafê mirovan ne bi tenê li Efrînê lê li her cihekî din em qebûl nakin bê binpêkirin. Em dizanin ku li Reqa û Rojhilatê Furatê jî gelek binpêkirin hene ku Ji aliyê PYD'ê ve têne encamdan. Em qebûl vê yekê jî qebûl nakin. Em rewşa Efrînê jî qebûl nakin. Di dawiyê de desteya danûstandinê ew karê xwe radibe û li çareserîke siyasî digere. Qebûl nake tu binpêkirinek li hember mafê mirovan li her deverekê Sûriyê bê kirin. Tiştê ku li Efrînê çêdibe em li ser disekinin. Em li ser disekinin û em nerîna xwe bi zelalî didin xuyakirin. Li gor projeya we ya pêşerojê her Efrîn wê bi vî rengî di bin destê wan çekdaran û hêzên Tirkî de bimîne? Yanî siberoja Efrînê çi ye li gor we, li gora opozisyonê, li gora muaredê? Destpêkê de desteya danûstandinê tu projeyek cem wê tune ji bo her deverekê. Wek me got ew bi karê xwe re dibe, erkê wê bicihkirina biryara 2254 e. Danûstandin bi rejîma Esed re da ku çareseriyek siyasî bê dîtin. Di encamê de gelek xal li cem me hene ku em dikarin pê re bin bi riya vê biryara 2254. Lê derbarê siberoja Efrînê yan her devereke din a Sûriyê ew girêdayê çareseriya siyasî ye. Divê em rewşê wek ku heye bibînin. Heya ku rejîma Esed berdewam be deselatdariyê de em ê nikaribin êş û zehmetiya her deverekê bi dawî bînin ku her aliyekî din dest bigire bi ser de. Ji ber ku kontrolkirina wan deveran ne bi wê rehetiya ku tê dîtin. Lê ez dixwazim tekez bikim ser vê yekê ku rast e binpêkirin hene lê dibe ku rewş ne ev qasî xerab be wek ku behsa wê tê kirin lê heger tenê rewşek hebe ku takekesî bijî ew jî binpêkirinek e û her binpêkirinek çiqasî biçûk be yan mezin be ew nayê qebûlkirin. Xelkê me li Efrînê ji mafê wan e ku vegerin devera xwe Ji mafê wan e ku li malên xwe parastî bin. Ne haletê ferdî, haletên sîstematîk in. Yanî mesela em her roj bi Efrînê re di pêwendî de ne, çekdaran dest danîne ser hemû tiştî, ne yek karekî xerab dike, dî bûye sîstematîk. Lê ew meseleyeke din e. Hûn hîn di Okey. Min got, min got heta ku takekesî be jî wisa bijî em qebûl nakin û heger sîstemkirî be. Hûn hîn di wê qenaetê de ne Rûba Xan ku rejîma Esed namîne? Yani Esed tune edî dema pêş de. Hûn hûn hîn yanî bi rastî li ser vê siyaseta xwe ya berê ne? Bêguman rejîma Esed wê nemîne ji destpêka ku xelkê Sûriyê daketin nav cade û kolanan da ku dijî Esed gotin ew wê demê de Esed ket. Em bêjin kontrolkirina rejîmê ew vê rastiyê nade ku şoreş bi dawî hatiye. Ew deverên di bin kontrola rejîmê de jî heger ti Behsa mebesta te ew e ku karîbû piraniya axa Sûriyê kontrol bike cografya Sûriyê de ku di qonaxekê ji qonaxan de destê opozisyonê de bû, ew dever jî ne di bin kontrola rejîmê de ye, ew bi hêza Rûsya û Îranê hatiye kontrolkirin. Dostên we. Dostên we yên ku ji destpêkê de 7-8 sal in piştgiriya we dikin, dî ew jî gihîştine wê qenaetê ku Esed dimîne. Mesela ne Amerîka, ne Ewropa, ne grûpa biçûk ya dostên Sûriyan êdî kes behsa çûna Esed nake. Çima hûn jî careke din siyaseta xwe lê venagerin bibêjin êdî pêk nayê yanî êdî çû. Berî her tiştî grûpa biçûkkirî ew grûpa biçûk ku em bi her dem bi wan re dicivin, welatên endam di wê grûpê de her demê behsa bicihkirina biryara 2254 dikin. Bicihkirina vê biryarê ji xwe xalê herî giring tê de veguhastina siyasî ye û Avakirina desteya veguhastina siyasî û destûreke nû ji welat re bê danîn û êdî hilbijartin bêne encamdan. Ewan dest ji me bernedaye lê tiştê giringtir, tiştê giringtir çi wateya veguhastina temam ya siyasî û a deselatê û çi wateyê dide? Ji xwe dawiyê de dema ku gelê Sûriyê bi vê şoreşê rabû êdî wî pişta xwe bi tu kesî ve girê nedida û ne li benda tu kesî bi. Dibe ku Dostên me dest ji me berdan û me bawer dikir gerek baştir bana lê tu carî maf wenda nabin, baweriya me bi çareseriya siyasî tê, dibe ku wek te jî got xelk ditirsin ji ber ku serdana bo nimûne serdana Omer Beşîrê Sûdanê bo Sûriyê û dibe ku êdî balyozxaneya Îmaratî hat vekirin lê di dawiyê de ev karên ku têne kirin yan jî Ev tiştê ku çêbûye wê bandorê li ser biryara me neke wekû desteya danûstandinê. Ez dixwazim vê yekê jî bikim, bêjim ew deverên ku rejîm tê de ye Rûsya û Îran kontrol kiriye, rejîm bi awayekî praktîkî nayê dîtin di dawiyê de ew hebûna wê girêdayê hebûna van welatan e. Hebûş endama desteya danûstandkar ya opozisyona Sûriyê.